Romalkirinê jî an merem ji vê romalkirinê jî ew e kar û proje û bernameyê kandîdên her du lîstên jimara 266 ya Yeketî Nîştîmanê Kurdistan bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan nerên Iraqê û ji bo vê romalkirinê jî an merem ji vê romalkirinê jî ew e kar û proje û bernameyê kandîdên her du lîstên jimara 266 ya Yeketî Nîştîmanê Kurdistan bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amade ji vê romalkirinê jî ew e kar û proje û bernameyê kandîdên her du lîstên jimara 266 ya Yeketî Nîştîmanê Kurdistan bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e û ji bo vê romalkirinê jî an merem ji vê romalkirinê jî ew e kar û proje û bernameyê kandîdên her du lîstên jimara 266 ya Yeketî Nîştîmanê Kurdistan bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e arman kar û proje û bernameyê kandîdên her du lîstên jimara 266 ya Yeketî Nîştîmanê Kurdistan bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên Yeketî Nîştîmanê Kurdistan bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xuyakirin bernameyê kandîdên her du lîstên jimara 266 ya Yeketî Nîştîmanê Kurdistan bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xuyakirin û ronkirin û şirovekirin. Bo civata nînera û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xuyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne nav li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xuyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne nav babetê xwe de û mêvanê û lîsta jimara 77 bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xuyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amaceke Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xuyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amaceke newê çendê ku ev bername heft bo civata parêzgeha Duhokê bo hewayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e an ku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xuyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amaceke newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê rayên berêz pitir şirove bikeyn. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e. Anku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xoyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne di nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li meyda wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e anku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xoyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne di nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo. Dîsa kandîdên mêvan di vî bernameyê de wekî li pêşî nûke jî me amaje pê kirî ew e anku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xoyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne di nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Pan. Berî ku em biçîne di nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela û hewayên berêz bidene xoyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne di nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê. Anku merema wan ew e armancên wan çi ne bo hewayên berêz bidene xoyakirin û ronkirin û şirovekirin. Berî ku em biçîne di nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xelek amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman kandîdê û şirove kirin. Berî ku em biçîne di nav babetê xwe de û mêvanê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare êk ji lîsta 260 ê me yê ev şeve bideynin Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare êk ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare êk ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû Civata Nînerên Iraqê Mêvan Yasîn dê amacekê newê çendê ku ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare êk ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêrhatî ser seran serçavan. Qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare êk ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêrhatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina bû ev bername bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Aştî li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li Senterê Parêzgeha Duhokê û. Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû li Zaxo û Radyoya Dengê Behdînan li senterê parêzgeha Duhokê û Radyoya Kela Amêdiyê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin yê li qeza Amêdiyê dihête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê Vandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin, hête pexşkirin. Di xeleka xwe ya evroke de me mêvandariya rêzdar Mihsin Osman, kandîdê jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî an kandîdê jimare yek ji lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa helsengand nêrîna te Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa helsengand nêrîna te de wekû kesayetî û lîsta 266 ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa helsengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa helsengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Yeketî Niştîmanî Kurdistan bo Civata Nînerên Iraqê mêvan kiriye bi xêr hatî ser seran serçavan. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa helsengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke ber. Prosa hilbijartina beref dumahîkê çû û gelek bêjin mufaciat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa helsengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û. Rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend û gelek bêjin mufacaat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa hersengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 hilbijartina berev dumahîkê çû û gelek bêjin mufacaat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa hersengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar gelek bêjin mufacaat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa hersengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa hersengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Bêjin mufacaat hatin ku renge li destpêkê pêşbîniya wê nedihate kirin. Ev prose bi şêwekê giştî te çawa hersengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê. Û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê televîzyonê û herwesa bo guhdarê te. Te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê televîzyonê û herwesa bo guhdarê radyoyê te amaje pê kirî. Wisa bi şêwekê giştî te çawa hersengand nêrîna te de wekû kesayetî, wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê televîzyonê û herwesa bo guhdarê radyoyê te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê. Wekû rewşenbîrek û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê televîzyonê û herwesa bo guhdarê radyoyê te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj. Heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê televîzyonê û herwesa bo guhdarê radyoyê te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi. Û rewşa Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê televîzyonê û herwesa bo guhdarê radyoyê te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov. Çîtin û çend ya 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 zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerê televîzyonê û herwesa bo guhdarê radyoyê te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gel. Yeketî Niştîmanî Kurdistan heta nûke berev kî ve çîtin û çend. Ya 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 zala helbijar dê çend ya zal bîtin helbijartinan da. Spas bo te û bo bînerêt televîzyonê û herwesa bo guhdarêt radyoyê ku te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de bo bînerêt televîzyonê û herwesa bo guhdarêt radyoyê ku te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe Ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûnera. Sal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerêt televîzyonê û herwesa bo guhdarêt radyoyê ku te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de Ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî a. Ya zala hilbijar dê çend ya zal bîtin hilbijartinan de. Spas bo te û bo bînerêt televîzyonê û herwesa bo guhdarêt radyoyê ku te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de Ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û. Spas bo te û bo bînerêt televîzyonê û herwesa bo guhdarêt radyoyê ku te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de Ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û guhdarêt radyoyê ku te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û Tiştê meremê bo te û bo bînerêt televîzyonê û herwesa bo guhdarêt radyoyê ku te amaje pê kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û kirî. Diyar e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Yanî hilbijartin bi xwe Ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev e prosesa hilbijartinê dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe Ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev e pitir girêdayî civakê modern in. Ew xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de Ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev e pitir girêdayî civakê modern in, ew civakên yê ku êko du qebûl dike. Dîrokek dirêj heye. Yanî hilbijartin bi xwe ew e ku mirov nav gelekî de an nav komelekê de Ku bişên hindek kesa hilbijêrin nûneratiya wan bikin, ew kes wî astî bin ku deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev e pitir girêdayî civakê modern in, ew civakên yê ku êko du qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî te bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdar kesa hilbijêrin, nûneratiya wan bikin, ew kes li wî astî bin û deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda nav gelekî de an nav komelekê de ku bişên hindek kesa hilbijêrin, nûneratiya wan bikin, ew kes li wî astî bin û deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê zemîn wan bikin, ew kes li wî astî bin û deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de bin û deng û reng û daxwaz û tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de tiştê meremê te bigihîne cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa cihê berpirs û mafê te bi dest ve bînin. Lê belê ev pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa Fêr pitir girêdayî civakên modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa Fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye, bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa Fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdeng modern in, ew civakên yê ku êkûdu qebûl dikin, ew civakên yê ku bajêrvanî tê de peyda bûyî, di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa Fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa di bajarê de desthilatdariya dam û dezgeha tê de peyda bûyî, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêdiketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa Fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û. Hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derve zemîneyekê, axekê çêketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Diketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûr de peyda bûy, ev e binemayekê, zemîneyekê, axekê çêketin ku di vî bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de, bajarî de, di vê deverê de, di vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pe çend prosesa fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne, ev prosesa berçav vî welatî de çend prosesek qebûlkirinê heye, çend prosesa fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne, ev prosesa berçav nabîtin. Yanî evro di fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne, ev prosesa berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne, ev prosesa berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her helawîstina wênê di me fêr êkûdiş êkûdu fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne, ev prosesa berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her helawîstina wênê di me û posterê di me yê ku di nav bajarî hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne, ev prosesa berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her helawîstina wênê di me û posterê di me yê ku di nav bajarî de û rengê ku di fêrbûn heye û hevdengî, hevgiyan, mirov çawa berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne, ev prosesa berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her helawîstina wênê di me û posterê di me yê ku di nav bajarî de û rengê di zer û kesk û rengê dî di nav bajar berhingariya hêzê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger e ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di Başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne ev prosese berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her helawîstina wênêd me û posterêd me yê ku di nav bajarî de û rengêd zer û kesk û rengî dî di nav bajarê de bibînîtin kesekî biyanî ji pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di Başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne ev prosese berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her helawîstina wênêd me û posterêd me yê ku di nav bajarî de û rengêd zer û kesk û rengî dî di nav bajarê de bibînîtin kesekî biyanî ji derveyî me bêt bibînîtin destê ji derveyî xwe diêtin û çawa milmilana nû dibîte eger ku mirov pêş dikevîtin. Lê belê mixabin heta nûke di Başûrê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne ev prosese berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li her helawîstina wênêd me û posterêd me yê ku di nav bajarî de û rengêd zer û kesk û rengî dî di nav bajarê de bibînîtin kesekî biyanî ji derveyî me bêt bibînîtin dê zanîtin em miletekî in hêşta em tênegihiştin. Evro di em zanîn yê ku bêtin li Her helawîstina wênêd me û posterêd me yê ku di nav bajarî de û rengêd zer û kesk û rengî dî di nav bajarê de bibînîtin, kesekî biyanî ji derveyî me bêt bibînîtin, dê zanîtin em miletekî in hêşta em tênegihiştine ka prosesa hilbijartina çi ye. Yan jî ev pêrabûne, ev prosese berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li Her helawîstina wênêd me û posterêd me yê ku di nav bajarî de û rengêd zer û kesk û rengî dî di nav bajarê de bibînîtin, kesekî biyanî ji derveyî me bêt bibînîtin, dê zanîtin em miletekî in hêşta em tênegihiştine ka prosesa hilbijartina çi ye. Rolê Kurdistanê bi taybet de ev ev dîtine yan jî ev pêrabûne ev prosese berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li Her helawîstina wênêd me û posterêd me yê ku di nav bajarî de û rengêd zer û kesk û rengî dî di nav bajarê de bibînîtin, kesekî biyanî ji derveyî me bêt bibînîtin, dê zanîtin em miletekî in hêşta em tênegihiştine ka prosesa hilbijartina çi ye. Rolê Yekêtî Nîştimanî Kurdistan yê diyar prosese berçav nabîtin. Yanî evro di em zanîn yê ku bêtin li Her helawîstina wênêd me û posterêd me yê ku di nav bajarî de û rengêd zer û.